Bêguman ev pisyare gelekî cihê xwe de ne Badînan û ne Soran û ne hîç cîgehek li hemî dinyayê bêdeng nabî li ser mafê rawayê xwe bi hîç şêwekî û ev e kêmtirîn wefa ye beramberî xêzanê van şehîdan tên wekî wan dupat dikin ku ev şehîd e şehîdê me hemiyan e neyê xêzanê wan bi tenê ne. Dubare serxweşiyê xwe lê dikin ya Rabbî domahekî nexweşî bin û înşallah şinikepê ve em jî azadiya xwe bibînin. Zor zor berz e elhamdulillah hîç qusêrî nîne û encamê yê hilbijartinê çoyî peyameka rasteqîne bû bo desthilatê û bo ku yê zilmê biketin hemî gava dê ha ve encam bin û heker ser vê berdewam bin yê dahatî dê gelek xirabtir bîn. Em wekû mamostayê Badînan, çalakvanên Badînan bi hîç rengekî narawestîn û nerawestiyayne li ser wê dozê, wê xebata evroke me me renc bû kirî û me bi xwe danayî wekû sîstemek. Em li dî vê xebatê biçîn we tundûtîjî beramberî mamostaya û eşkendedan û herwesa zîndan mamostayê Duhokê û mamostayê nerazî li bajarê Duhokê paşkeşê nakin û hîç rengekî desta nada hêlin û di her daxwaza mafê xwe kin heta ku hindî jiyana me mabîtin. Mamosta li vêrê em vê bizanîn ku mamosta qidwe ne bo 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 xelkî bo bo xelkê cadê bo qutabiyan bo hemî kesekî ku çav li mamosta biket û daxwaza mafê xwe bikin ew mafê ku yê waye yê rewa ye mafê zarokê waye qîtê zarokê waye û we şerm e û eyb e mamosta evrike bêdeng bibît el ser qutkirina nanê xwe û moçê xwe û xwarina zarokê xwe.